Kürdistan gençliğine, halkımıza ve kamuoyuna. Bê pevçûneya du salan Kulî Bakurê Kurdistanê û Tirkiye di domiya divan rojên dawiyê de ciyê xwe ji havirdoreke aloz re berda. Türk'ün gücünü göreceksiniz. Tamam mı? Digel bangên rewşenbîr yên şandaya aqilmendan û banga HDP şerhîn jî didome. Raydarên kecekê dibêjin heta ku digel Öcalan hevdîtin dest pê nekin dê ew biryara agirbestê nestînin. Lê rayadarên hikûmetê jî dibêjin heta ku keceke hêzên xwe venekişîne derveyî sinor dê ew ji bo hevdîtina digel Öcalan desturê nedin. Li gorî şîrovekaran digel pevçûnan devlet hîn jî di nav hewlên diyalogê de ye. Bu yönde devletin refleksinin devreye girdiği açık. Xuya dike ku refleksin devlet ketine navberê. Devlet hema bi Öcalan re jî bi HDP re jî kete nav têkiliyan. Lê belê divê em vê yekêj bir nekin ku AKP jî ji serî ve HDP vê derdikir. Her wiha AKP dîsa HDP kire peyambir, kire kargo. Muxatabê rasterast dîsa Öcalan e. Ê nerasterast jî Qendîl e. AKP ev tişta dixwest û dîsa wisa jî bû. Bu AK Parti'nin istediği bir şeydi zaten. Gene bu noktaya geldi. Lê gelo pêkanê ku çek rawestin û proseya çareseriyê ji nû ve dest pê bike, pispor di wê baweriyê dane ku eger PKK û hikûmet berpirsyariyên xwe binincî pêkanê ku prosê disa dest pê bike. Çözüm sürecinin yeniden canlanabilmesi için Yekemîn şerta ji nû ve destpêkirina proseyê diyalog e. Yani têrê nake ku devlet bi tenê Öcalan re biaxive. Divê astengiyên li hember hevdîtina Öcalan û tevgera wî jî holê bên rakirin. Şerteke din jî ev e ku divê PKK hemberîdanên xwe rawestîne û artêşa Tirk jî dest ji operasyonan vekişîne. Ev ne tiştên dijwar in. Eger ku her du alî jî van bikin, ji xwe ev tê wê wat heye ku bê pevçûniyê dest pê kiriye. Lê belê şerta herî giring jî hevdîtinên digel Öcalan bixwane. her türlü karşı saldırı ve misilleme eylemlerini sona erdirdiğinde Di pevçûnên herî dawiyê de digel gerîla hêzên çekdarên Tirk û sivîlan li derdora hefte mirovî jiyana xwe jî destan. Her wiha di ser sêdîra jê birîndar hene. Kemal Avcı, Rudav,